Dem xweş temaşevanên hêja di basî roja îro de li gel we me. Sererkaniya Tirkiye destpêkirina operasyona Efrînê ragihand. Navê operasyonê jî Çiqlê Zeytûnê danî. Her çend ku aliyên navneteweyî rejîma Sûriye bi xwe dijberiya xwe hemberî êrîşên asmanî yên Tirkiye diyar kiribûn, lê li ser erdê ew êrîş pêk hat. Li gel mêvanê me yî îro yê Basî Roj Serokê Encumena Yasadanînê yê Kantona Cezîrê Birêz Hakim Xelo em dê rewşa operasyona Efrînê di qada erdî, herêmî û navneteweyî de bigirin dest. Kek Hakem operasyon bi êrîşên asmanî dest pê kir. Dixwazim ger tu binirxênê yanê rewşa vê operasyonê. Kek Hakim ez ê pirsa xwe dubare bikim operasyona Efrînê bi êrîşên esmanî dest pê kir. Dixwazim nirxandina wê tu bi xwe bikî. Belê operasyona Efrînê îro saet hevdehan bi biryara Sererkaniya Tirkiyeyê dest pê kir piştî ku li Kütahya Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan di kongreya AK Partî ya Kütahya de destnîşan kir ku operasyona Efrînê dest pê dike bi awayekî rasterast operasyona êrîşê asmanî dest pê kir ya ku navê wê jî Çiqlê Zeytûnê hate danîn. Li gor şirovevanên siyasî destpêkirina operasyona Efrînê bi pejirandina Rûsyeyê dest pê kiriye. Ez derbasî ba mêvanê me dibim. Kek Hakim operasyona Tirkiyeyê girêdayî Efrînê bi êrîşa asmanî dest pê kir. Rewş çawa ye? Min dixwest vê babetê ji me re binirxînî. Em we û temaşevanên hêja selav dikin. Ji xwe êrîşên dewleta Tirk ji destpêka krîza Sûrî û heta îro hemû pêşketinê û destkeftiyên miletên Kurd Rojavayê Kurdistanê de hedef digire. Tu carî xwe bi şûn dinedayî, tim jî destê xwe dirêjî Rojavayê Kurdistan dike. Helbet ji xwe li ser mistewa Sûrî tev dê destê wê dirêj tê de bû jî û şoreşa Sûrî têk bir û kir ku wê bigihê astekî astekî ku îdî xîtaba wê xîtabekî îslamî radîkal e. Û hevalbendiya hêzên têrorê dikir ji Nisra dest pê bike û ew hêzên çekdarî bi navê Artêşa Azad li Serê Kaniyê dest pê kir, piştî wê li Eşrefiyê, piştî wê li Kobanê û heta dawî îrovayê li Efrînê jî dest pê dike. Ji bo me ji bo me ne tiştekî yanî ne di gumanê me de bû ku ev êrîş çêbibe. Em zanin ev êrîş wê çêbibaya ji ber têkçûna siyaseta Tirkî bi karanîna çeteyên wê têk çû ew siyaset êdî bi ser neket. Ji ber vê yekê jî ma bêçare êlê ku ten bi artêşa xwe destwerdanê bike. Birêz Xelo niha êrîş li ser deverên Efrînê pêk hatin. Çendîn bajarok û gund Hatina armanckirin li gor hin agahdariyê me birîndar jî hene ger di wê babetê de agahdariyên berferehtir li ba we hebin. Hemû tecrîbê me hene û haziriyê me hene, miletê me jî moralê wî bilind e. Ew ji xwe îro ew têkçûna siyasetê dixwaze bêhna xwe di Efrînê de fire bike. Helbet dibijî hinek Îtîfaqê di bin tawlê de, di bin masê de, di orta wan û Rûsa û rejîmê de çêbûbin. Çawa me dît di Helebê de dest werdan kir di Cerablusê û Ezazê de miqabilî got dev ji Helebê berde. Îdo ew guman jî heye ku ev destwerdana îro û ev êrîşên wî îro li ser Efrînê miqabilî ku dev ji Idlibê berde. Kekê Xelo niha êrîş bi ser çendîn deverên Efrînê pêk hatine. Di wan êrîşan de li gor agahdariya me hin qurbanî jî hene, birîndar hene. Agahdariyên berferehtir ê ji deverê gelo li ba we hene? Yanî ji xwe êrîş li derdora Efrînê û li gelek bajar û gundewarê wê hene. Li Efrînê bi xwe li gund li malekê topbaran kiribûn, çend sivîl birîndar bûbûn û her wiha li cihê di jî birîndar hene ji sivîlan. Yanî îro bê sînor êrîş dike. Ne sivîla diparêze ne nuqteya eskerî esas digire. Êrîşekî êrîşekî hovane ye bi rastî. Ema ema wê miletê me moralê wê bi van êrîşê hovane neşikê. Bi rastî jî bi rastî jî miletên Rojava îro di astekî ku gelekî moralê wî bilind e, hazir e ji bo hemû qurbaniyê ku bidin lê ema dev ji destkeftiyê xwe û mafê xwe bernadin, dev ji xaka xwe bernadin û nîşan îro Efrînê çend roj gefa dixwe, propaganda û herba nefsî li hember gelê me didi şixulandin, tev wilo jî tesîr nekir, me nerî bi sedhezara Efrînî derketin kolanên Efrînê û şermeza kirin. Yanî êrîşê wên keskî naparêze lê ew muxeyemê Nazihîna jî xistin ew ê li nêzîk ê Rûbaryayê jêr dibêjin 5000 kes zêdetir sivîl tê de ne ê penaber tê de ne li wir jî hin birîndar çêbûbûn. Kek Hakim ser erkaniya Tirkiyeyê armanca vê operasyonê wekî piştgiriya xelkê Efrînê bi xwe nav dike. Dibêje em ê xelkê Efrînê ji desthilata zalim, desthilata zilimdar biparêzin. Her wiha navê operasyona xwe jî kiriye Çiqlê Zeytûnê, Şaxa Zeytûnê. Efrîn hege zilm û zehmetî tê de hebaya nêzîkî 500,000 kesên penaber ji netewan Ereb wê îro li Efrînê bi cî nebana. Her wiha ne tenê hatine bi cî bûne jî hemû neşatê xwe nî tîcarî û ekonomî bi kar tînin û îdê ew karê ku nikarîbûn li Helebê û li her derê din bikirana îro bûye Efrîn bûye navendek her kesî himêz dike. Ev ji xwe propagandekî wan e û ev bêbextî ne. Miletên Efrînê bersîv da û miletê Efrînê wextê derket kolana û îro wexta bi hemû Efrînî dibên em ê Efrînê biparêzin, ev aya red ji gotinê wan re propaganda wan î qirêj re. Ji xwe dibe hinek dengên xerab, dengên xayîn hebin jî teyîdê bikin deng ev wek dibêje ev mewqifê ev Tirkî lê ema milet bi piraniya xwe ez karim bê bi giştî jî li hember Tirka ye û Tirka qebûl nake û wek dîs ez dibêjim bî delîl ew kesê ku ji menatiqê ku Tirka diherirandin qaşo ê ku rizgar dikirin ji rejîmê û ê di bin destê rejîmê de ciyê xwe û aramiya xwe û jiyana xwe li Efrînê berdewam dikin. Niha li Efrînê bi sedhezaran aware dijîn, bi qasî milyonek rûniştvanê xelkê Efrînê hene. Gelo armanca rasteqîn a Tirkiyeyê çi ye ku wan cihan jî wekî korîdora terorê bi nav dike? Yanî ew bi xwe tişkî ku em bêjin cîkî ku aramî lê hebe û milyonek însan tê de bijîn û tu pirsgirêkê wê tune bin û ji xwe ragihandin dişopîne, rojane ragihandinên bêalî ka heke tiştekî wiha hebe û saziyên navnetewî hebin ku tiştekî zilm û li milet hebe yan jî li van awarena hebin wê derxe ji ragihandinê re wê eşkere bike. Yanî weqase rapor li hemberê herîmê din derketin, herîmên ku zilm û destdirêjayî li ser jiyana insana dihatin kirin, ew rapor di heqê Efrînê û herîma Efrînê de çênebûye. Lê ema armanc, armanc ew e miletên Kurd e. Yanî ne tenê wekî ew dibêjin PYD ye ya YPG ye. Ew ji bo dijminaya miletê Kurd dikin. Çi destkeftiyekî, serkeftinekî ji bo miletê Kurd ya nêzîkiyekê ji bo serkeftinê çêbibe? Dewleta Tirk li hember e. Yanî em bes tenê mînakekê bînin, referandoma li Başûrê Kurdistanê çêbû. Qaşo eleqatên herîmê jî û hin partiyên herîmê jî di astekî bilind de bûn, belkî heya nuha jî bi hikûmeta AKP'ê re, lê me dîn dewleta yekemîn li hember referandomê sekinî û sînorê xwe girt û û ambargo li ser. Belê. Herîma Kurdistanê bivi serî dewleta Tirk bû. Yanî dewleta Tirk dijminê miletên Kurd e. Li ku dibe, li Başûr dibe, li Rojhilat dibe, li Rojava dibe, ji xwe li Bakur dibe ew her dijmin e û berê medarên wan ji hemû renga çi çepê wan, çi rastê wan, çi misilmanê wan, çi lîberalê wan ji Ecewî dest pê bike û heta îro di Erdogan de derdikeve hemû gavê van helwesta didin li hember miletên Kurd em qebûl nakin du kevir ji miletên Kurd re bên ser hevdan. Ger em derbasî rewşa Efrînê di qada navneteweyî de bibin kek Hakim Xelo. Niha Peywendiyên Federasyona Bakurê Sûriyeyê li gel Rûsyeyê hebûne, lê şirovevan wisa dinirxînin ku bêyî pejirandina Rûsyeyê Tirkiye nikarîbû derbasî Efrînê bibe û êrîşên esmanî pêk bîne. Gelo ev yek bandorê li peywendiyên we li gel Rûsyeyê dê bike? Yanî zanin dibe çavgirtinek ji bo êrîşên Tirkî wê hebe. Heger Rûsa û rejîm jî heta di nav de û Êran jî di nav de û dibe Tirkiye dibe Amerîkan jî em nizanin pêşerojê û helwesta wan çawa zelal bibe hîn bêtir xurt bibe. Lê ev ev giş çavê xwe hege ne erê nekiribin jî çavê xwe ji van êrîşa girtibin. Belkî ew derfet dabin Tirkî demkî yanî çend rojkî êrîş bike û hin guhertina li ser Efrînê derdora Efrînê çêke. Lê ema ême ji bo me em dizanin ev welatana xwedî bercewendî ne û ev welatana jî bragmatî ne bi rastî. Ji bo me jî em em riya dîplomasî û riya têkîliyan qut nakin. Yanî ew dijminaya hişk wê tune be bi her kesî re. Em ê tim bixwazin eleqatê xwe û dan û stendinê xwe li ser asta diplomasî li pêş xin ji bo em karibin doza xwe bêtir bi rastiya wê bigihînin van cîhetan. Her wiha îro hate ragihandin ku Tillerson Wezîrê Derve yê Amerîkayê peywendî li gel Sergey Lavrov Wezîrê Derve yê Rûsyayê kiriye babeta Efrînê yek ji babetên rojeva wan bûne. Li gora bîr û bahweriya we hêzên hevpeymanan, taybetî Amerîka dê helwesta wê di vê babetê de çi be? Yanî ne tenê ji Amerîkana, ji hemû hêzê hevpeymanê û heta ji Rûsa û ji heta ji yekî yanî Umam Mutehîda û Meclisîl Emin û hemû saziyên navnetewî ê merovatî û ê resmî ê fermî ji wan tê xwestin vê êrîşa hovane li ser Efrînê bisekinînin. Kobanê û damara wê û xerakirina wê dobare nebe. Yanî erkekî însanî ye, erkekî merovatî ye li ser her kesî. Lê em dizanin îro lev û tevger jî heye. Piştî êrîşên Tirka hin civîn çêbûn, hin rûniştin çêbûn. Em bi hêvî ne ku ew civîn bigihên encamekî ku êdî vê êrîşê bisekinînin. Berî ku xerabûnên mezin çêbibin. Lê ema heger sekinandina wê jî çênebe ji xwe em dîs dubare dibêjin miletên me û hêzên me tecribe girtin heft sal krîza Sûrî Em haziriyê şerekî wiha dikin, yanî rojkê neketî gumana me wê Tirk ji me re bibin dost. Tim jî em vê hesabî dikin ku wê Tirk rojkê êrîşekê bi xwe bike, ji bo wê hazirî hene, moral bilind in, milet hazir e. Esasê berxwedanê miletên me ye. Kobanê heke milet ber xwe neda, hêzên me ber xwe neda û nedigiya astekî ku îd û dinya bi roja Kobaniyê îhtîfale dike û pîroz dike. Îro dîsî jî Efrîn bi rastî wê bibe qonaxekî wiha, çawa Kobanî bû qonaxa bidawîkirina DAIŞ, em di wê baweriyê de ne wê Efrîn bibe qonaxa bidawîkirina destwerdana Tirkiye di bakurê Sûrî de. Di çerçeweya berjewendiya neteweyî de, hestên neteweyî de pêngavên hevkariyê di qada siyasî ya Rojavayê Kurdistanê de li gora bahweriya we îro divê di çi astê de bê? Birêz Xelo. Yanî îdî eşkere bûye heger em weke Kurd em tim dibêjin gerekî yekîtîkî me yê Kurdî rêzgirtinekî me ji bo vê şoreşê ji bo vê kedê hebe ji bo van destkeftiya hebin yanî nêzîkbûnê me em van destkeftiya esas bigirin û li pêş xin. Li ser vî esasî bi li ser vî esasî bi her yek yanî wek dibêje rê jêr vekiriye. Lê îro piştî helwestê her terefekî hatî xwanêkirin, ji xwe etrafa gişa Rojava di helwestê xwe da xwanêkirin, bi rastî hin etraf îro helwestê wan di asta xiyanetê de ye. Yanî em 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 karin bi nav jî bikin, ew etrafana di bi vê helwesta xwe îro xerabîkî mezin dikin û tiştekî helwestekî Yanî hestekî netewî tê tune. Çawa îro tê dijmin û û miletên xwe dijminê ku bê heq êrîşî herîmê me dike. Yanî heger çiqasî hicet û bihaneyê dewleta Tirk hebin, rojekê ji Rojavayê Kurdistanê di van heft sala din yek fîşek bi alî Tirka de neteqiyayê. Tu aramiya vî sînorî me xera nekiriye. Tu êrîş me hemberî dewleta Tirk û eskerê Tirk û sînorê Tirk nekirine. Timî em li hember êrîşa ji qîbel wan hatine, sivîl kuştine, sînor qulipandine, çete tedrîb kirine û şandine bi ser herîmê de mirin û kuştin bi ser me dişandine bi alîkariya wan û bi rêveberiya wan. Heger heta îro hin hêznî kurdî vê rastiyê nebînin ji xwe di qenaetê min de we ji vir wan ti hêvî di wan de tune bin. Lê ema ew kesê ku îro helwestekî rast dane ew pêşeroja hêviya me di pêşerojê de di wan de yê. Ew temsîla helwestekî netewî dikin, ewana em ê ekîd em gihaştin hevdu, em ê pêşerojê hîn têkîliyê xwe xurtir bikin. Ew aliyên ku ketine riya xiyanetê de û helwest li dijî rewşa Efrînê jî destnîşan kirine kî alî ne Kek Hakem? Yanî ev zelal e, yanî em ne gelekî bi tirsin ku em wan nava bêjin ser ragihandinê. Îro em ê hema mînakê ji te re bêjim, îro îtîlaf, îtîlaf ew merceî, ew sîwana siyasî ye ji bo van çeta, van çetê bi navê Artêşa Azad. Îro ENKS beşek e ji îtîlafê. Siyaseta îtîlafê û dest û alîkariyê îtîvarefê û helwesta îtîlafê bi temamî bi helwesta van çeteya re ne ê ku êrîşê Efrînê dikin di bin navê rişkirina Efrînê ji kesên kafir, ji kesên mulhid îro ew şerîk in bi vê helwestê re. Birêz Xelo niha ENKS hem bi riya berpirsiyarên xwe hem jî bi daxuyaniyên xwe destnîşan dike ku ne li gel vê helwesta îtîlafê ye û îdaneya protestoya jî destpêkirina operasyona Efrînê ji aliyê Tirkiyeyê ve çendîn cara anî ziman. Yanî ji bo wek dibê ereb dibêjin lî hifz ma il wece ew ew wek dibêje şermezakirinekî şermok e, fediyok e, veşirtî ye û di bin wê de di bin wê de PYD û YPG wekî hêgznî berpirsiyar ji bo ku êrîş bi ser Efrînê de hatiye bi wilo dide nîşan. Gelo ma wilo ye? Gelo di rewşekî wiha de me tu ziyan û tu te'deyî û tu êrîş nebirî Tirka tenê miletê xwe diparêzin. Wê bi vê hicetê wê wê me wek divê tewanbar bike hêzên YPG û YPJ û ev hêzên qehremanî ku îro di çeperê şer de ne xwîna xwe ji bo miletê xwe didin, ji bo rûmet û şerefa miletê xwe, ji bo hebûna miletê xwe. Îro tu wan dixi wek dibêjin mîzana ku Tirkiye berpirsyar e lê ew jî berpirsyartiyê dixin aliyê YPG û YPJ û PYD jî de. Ev bi xwe mewqifekî xiyanetê ye, ez eşkere dibêjim û ez berpirsiyar im ber vê gotê de, heger ev kesana heta dawî bi vê mewqifî bin xaseten ew sergirtiyetên wan ê li pêş, em bi hêvî ne miletên me ê bi wan girêdayî, em zanin miletê me Birêz Xelo niha ez hin agahdariyên me bêjim ji te re, niha li gora hin agahdariyên me bi xwe, yanî aliyên ENKS li Ewropayê Xwepêşandanan dikin li dijî êrîşa asmanî ku li hemberî Efrînê dest pê kiriye li Almanyayê weke mînak xwepêşandan ji bo vê yekê ji aliyên biraderên ENKS'ê jî wê bibê. Çima ev yek ne bibê nebê bingehek ji bo nî peywendiyên germtir di navbeyna we û ENKS'ê de jî di rewşekî wisa hesas û nazik de ku Rojavayê Kurdistanê û Efrîn jê derbas dibe? Yanî di rewşa îro de em bi hacetê miletê xwe bi tevayî ne. Ne tenê wek me dianî ziman jî ne tenê miletên Kurd, hemû merovatî em bi hacet in li alî heqê me, mafê me, şer'iyeta şerê me ku em doza heqê xwe dikin bisekine. Her wiha ji her kesî tê xwestin. Lê tenê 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 bi derketinekê ez nizanim heya kîjan derecê ev çêbûye li Ewropa çiqas kes tevlê bûne lê em dibêjin helwestekî fermî a ENKSê heye. Ew kesana derketine belkî bi bi helwestekî bi netewî bi bi hisekî netewî derketine ji xwe ew mafê wan û heqê wan û em bawer in miletê me wê wê helwesta ENKSê qebûl neke û nepejirîne. Kek Hakim niha li ser sahê Artêşa Azad bi otobûsan ji aliyê Tirkiyeyê ve derbasî Ezazê û ji wê derê jî tê gotin ku wê derbasî Efrînê bibin. Di qada navneteweyî de jî weke berpirsyarê desteya yasayî jî nirxandina te ser wê çi ye ku Ji aliyê yasaya navneteweyî ve welatek dikarî helwestekî wisa werbigire gelo? Yanî ji aliyê hemû mewasîq û peymanên navnetewî ê ku hemû saziyê xwe erê kirine, tu mafê Tirka tune îro vê destwerdanê bike bi hêzên xwe û heta bi derbaskirina hêzên çekdarî ê ku nakokî di welatekî cîran de heye, sînorê xwe bi kar bîne ji bo ku êrîşên herîmê din bike. Yanî bi ku bi hemû pîvanan îro ne şer'î ye, ne fermî ye, ne qanûnî ye, zulm e, idwan e, dagirkerin e, êrîşê dijminayetî ye ji bo miletên Kurd. Hege bi pîvanê navnetewî hebin û xwedî lê derkevin, saziyên navnetewî xwedî lê derkevin, ez bi guman im û ez bawer im gerekî hesab ji Tirkî bixwazin, ji dewletekî wilo çawa alozîkî mirinê berê di nav welatekî de yî ew jî destê xwe dirêj dike wê alozitiyê xurtir dike û êrîşên wan herîmên aram dike, êrîşên wan herîmên ku ku bi milyona însan tê di jiyan dikin, kurdê xwe bi erebê xwe bi hemû netewên xwe. Yanî îro Efrîn mînaka Sûrî pêşerojê ye. Ti ferq û cudatî tune. Sîstema hatiye avakirin, sîstemekî wiha ye ku her kes qebûl kiriye. Belê. Helwesta Şamê niha tê ragihandin ji bo medyaya cîhanî. Şam dibêje ku Anqara em agahdar nekirine ji êrîşekî wiha. Gelo bê agahdarkirina Şamê çawa Tirkiye Belafirên wê ê cengî dikarin derbasî xaka Sûriyeyê bibin û Efrînê bombardûman bikin. Yanî yanî helwesta Şamê a ku em ê hemû êrîşên ezmanî li hember bisekinin qebûl nakin. Ez ne di wê gumanê de me gi helwestekî rast e. Propagandekî vala ye. Yanî ev helwestên wiha li hember Îsraîlê jî me dîtiye û li hember Tirkî jî û li hember her kesî me dîtiye. Îro Şam jî Şam jî kêfxweş e ku ku îdê du terefê ku ku xwedî projenê li hember wê çi em bin çi artêşa azad bi bi fikrê xwenî radîkalî îslamî Em wextê du teref şer dikin li kêfa Şamê jî tê yanî ew jî belkî bazar jî çêbûne. Yanî em em gelkî helwesta Şamê cedî nabînin û dûr e. Ez guman nakim Şam xwedî tesîr e di ehdasê Sûrî de ji ber ê ku wê selidandine çi Rûs bi çi Êran bi ew helwestê didin helwesta wan muhim e. Ema Şam wê ne gelekî xwedî helwest bi xwedî biryar bi di krîza Sûrî de bi taybet di îro de. Belê kek Hakim niha li gor agahdariyan peywendiyên yanî hêzên PYD, hêzên YPG li gel Efrînê qut in. Yanî ji bo ku ji wê dirê derbas bibin divê ji hin xakan derbas bibin ku di bin kontrola rejîmê de ye. Gelo di wê çerçeveyê de tu peywendî we hene hûn çawa dikarin Parastina Efrînê di wê çerçeveyê de zêdetir bikin. Yanî du sal berê Kobanê jî çarhawîr çarhawîr di ambargo de bû. Çi ji aliyê dewleta Tirk û çi sê aliyê din jî ji Rojhilat û Rojava û Başûr jî çeteyê DAIŞ bûn û ew pêwendî çêdibûn û ew pêwendî seleh jî digihîştin û ew pêwendî hişt ku berxwedana Kobaniyê bi ser keve. Ew tecriba Kobaniyê jî bi rastî ji bo me tecribakî gelkî zengîn e. Em ne ji nuha de dîsê ez dubare dikim, ji destpêka şoreşê de. Efrîn taybetmendîkê wê heye û stratejîkî wilo me hebû ku em Efrînê haziriyê şermî mezin bikin, ji ber Efrîn divê qut bibe ji perçeyên din û îmkaniya têkiliya tune bin. Efrînê hazir e û karib sala şer bike û ne bi hacetê têkiliyan bi rejîmê re bideyne ku seleha derbas kir. Belê spas Serokê Encûmena Yasadanînê yê Kantona Cezîrê Birêz Hakim Xelo ku ji Qamişlot li gel me. Spas. Temaşevanên hêja em hatin dawiya bernameya îro ya Basîroj. Heta bernameyek din a Basîroj her şad.